Ev kaniya rexê min dibêjine kaniya Qeşîloy. Kaniyeke dîrokî û kevnar e. Dîroka vê kaniyê dizivrîtin bo çerxê çarê zayînî. Navê Qeşîloy hatiye ji navê Qeşe Îlya. Qeşê Bamernê bûye çerxê çarê zayînî. Li gel metranê Bamernê metran Şimlî her duka pêk ve rêwresmên ayînê Mesîhiya li Bamernê diborandin jî. Ev li pey jêderên dîrokê wisa dihatiye diyarkirin ev 1600 sal e ev kaniya hey û çi cara ev kaniya rojekê ev kaniya hişik nebûye jî belku Di kevin de ev kaniya berdewam bûştir bûye jin û kejî û a kaniyeka geleka zelal û bûş bûye di kevin de her westa di salên heştêya de pêşîna westa dihate kirin ku evê kaniyê bikene ava bitla ava miqeter jî bi welatên xelîcî ben welatên kendavî ben jî. Her westa piştî sal kargeha avê li Bamernê vebûy pêşînar ew bû ku evê kaniyê ava vê kaniyê bo bikene ava miqeter kargeha Bamernê belê paş nehate rêkxistin. Bamer nişilayê derametên avê ve geleka berniyas e bi ava Kaniya Qeşîloy. Ji ber ku wekî cihekî geşt û gozarî li vê li cihê dewroberê Kaniya Qeşîloy hatiye diyarkirin û çi kesê seredana Bamernê biketin, bêguman dê seredana Kaniya Qeşîloy ketin û tam kete ava Kaniya Qeşîloy jî belku dê bi xwe kete wekî bitla wekî dikete dulka bo bi xwe betin bo vexwarinê. Nişilayeke dî ve bi dehan bi sedan bîstan li ber vê ava kaniya Qeşîlo dihêne avdan jî. Pitir ev kaniya ku bihête berniyazkirin pête gel wekî cihekê baştir geşt û guzarî rex rûyên vê kaniyê baştir çavê çavdan bike wekî parka lê bihêne kirin wekî vilaciktora lê bihêne halkirin wekî cihekê geşt û guzarî li vê kaniyê bihête diyarkirin. Ji ber ku ev kaniya wekî demê her kesek ser Bamernê bikevîtin êkser dê qesta vê kaniyê ketin ya di rêkê de jî ke û li vêrê gelek bayekê geşt û guzarî xweş li vêrê dihête diyarkirin.